Di navbera çiyayên bilindên devera Amêdiyê de parçeka behiştê ya sirûştî xwe veşartiye. Geliyê Şêran e. Ser bi nahiya Dêrelûkê li parêzgeha Duhokê, yek ji diyartirîn û binavûdengtirîn cihên geştyariyên Kurdistanê ye ku sehr û ciwaniya xwe ji zelalî û rengê taybet a ava xwe werdigirît. Gehiştin û dîtina van dîmenên hin ciwan, rêkek zehmet û bi asteng pê divêt, lê ev e nebûye rêgir ku geştyar neçine ser vê avê. Eger te divêt bizanî ku sirûşt ji çend dîmenên sersûrhêner dirust biket, tinê carekê dê seredana gel yê şêranekeyl Amêdiyê ne tinê aveka şîn û zelal e, belku bûye eger ku salane bi hezarehan geştyar bêhne vê deverê. ساڵانە دێین بۆ سروشتی سروشتە جوانەکەی ئاڤاشین، ساڵی وا هەیە جارێک یان دوو جار سەردانی ئەم دیمەنە جوان و ناوازە دەکەین، بەڕاستی دیمەنێکی زۆر جوان و تایبەت و دڵڕفێنە، هیوادارم بە تایبەتی کە گەشتیاران دێنە ئێرە ئەو ژینگە جوانە پیس نەکەن. یانی گەلەی شێرانە ڕاستی جیەک قەدیمە گەڵە خۆشە یانی بۆ هەر ئینسانێ ئەز تاوسیە دکەم بڵێ وەنە وێرێ گەرن کوردستان یانی هەموو جێ وێنێ بەهەشتە ڕاستیەوە یانی بەهەشتە ڕوو دنێیە جیەک گەڵە خۆشە بۆ پڕ ئینسانا ژی یانی ئەم دخوازن وەرە وێرێ ببینن یانی ناس کن کوردستان کا چاوەیە چاوە نینە بە هەزار ساڵە وسا بندەستی مایە وسا خون دە ناوە دە دڕێژەت بەس بۆ وێ ئاخێ وێ بۆ وێ ئاخا پیرۆزە. تشتێک کو هەمی دەمە وەڵاتی و گەشتیار سەرسام دکەت ئەوە کو ڕەنگێ شین و گەشێ ڤێ ئاڤێیە. ژ لایێ زانستی ڤە ئاڤا ڤی گەلیش ڕێژەکا زۆر یا کبریتێ پێک دێهێت. طبعا گەلی شیرانە بخۆ ئاڤاوێ یا جودایە لە ئاڤ دیتر ئەگەر ژی دزڕنەڤە بۆ هەبینا ڕێژەیەکا زۆرا کبریتێ یانی ناوا ڤێ ئاڤێ دا. راستیشی لانێ تەندروستیش دا هێشتا مە ساف نەکریە بە مەسە شۆل نەکریە بەس حەسەب زانیاریەت مە یانی گەلەک جارا خەلکێ بسپۆر دڤی مەجالێ تەندروستی دا پشتڕاست کریە بە کو ئەف ئاڤە وەکو چارەسەریش تێتە بکار ئینان بو جلدی تایبەتی هەبینە ڕێژەیەک ئاز دورا کپریت بڕاستی ئاڤا شین شینتر لێ کریە و جوانتر لێ کریە. Ev e Komalgeha Avaşîn Geliyê Şêrane ye ku dirêjahiya vê avê sê kîlometr in ku 14 havîngeh li ser hatîne avakirin. Rojane pitir ji 3000 geştyara seredana vê havîngehê dikin ku sal bi salê rêja geştyara bilindtir lê têt ku di par sal de pitir ji 700,000 geştyar hatibûne vê deverê. Û ev sala pêşbînî tête kirin ku rêja geştyara bilindtir lê bêt. Ev geliye bi ava xwe ya şîn û hewskên sirûştiyên Kurd hête nîasîn. Li werzê havînê dema germatî digihîte lûtkê, pileyên germatiyê li vêre gelek nizimtir in û ava wê hinda ciwan e, dîmenên kevra digel dar û daristanên dewrûberên gelî yek ji ciwantirîn wêneyên sirûştê deverê dirust diket. Rêjîn Ehmed, Dengê Amerîka, Duhok.